Perdeyi kapatın ya, millet bizi izliyor. Aptal aptal işler. En heyecanlı yerinde ya. Bismillahirrahmanirrahim. Vekabê perdê bidine ber lê ji derve de millet temaşa me dikin. Zamanekî perde wezîfa wan hebû. Vî zamanî nehewcî perdaya. Ji xwe ev TikTok û kamera û kete mala da dev ji odeka rûniştinê ber de ji odeka razanê, ji hemamokê, ji mutfaqê, ji hemû devera. Nehewcî got xelk wene ber pencerê û li mala we temaşa bikin. Ew xwediyê malê bi destê xwe canî yayînê diveke, vîdyoa di malê de dikişêne, tevlî jina xwe û keçê xwe û zarokê xwe li odeka xwe ya razanê bi xwe vîdyoa dikişêne û dertêne ber çavê millet. Dunya alem ji xwe lê dimêzêne. Yani got ji derve ve li skakê yek li mala te mêzîne û li qasî nava mala te nabînî. Lêbelê bi vîdyoa dikişêne hindir wê mala xwe, jina xwe, keça xwe, gotinê godinabera jin û mêr de derbasî hemû wa serwîs dike ji millet re li ber çavê millet divê kerem bikin ji xwe lê mêzêne. Dunya alem di ber camê re derbas nabe got ji xwe re li nava malê li jin û keçê we mêzênin. Qey yek do ber wê skakê re derbas bûn. Lê vaya vîdyoa çê dikin di TikTokê de jin û mêr bi jina xwe re bi keçê xwe re çi bike, tiştê ku gere sir bin nabera jin û mêr bi tenê de zarokê wa dahî pê nehesin. Derdixe ji dunya alemê re, îdî ne ji yek dokê got skakê re derbas dibin. Avanê got di TikToka da mêrik jina xwe keça xwe serwîs dike û jin derd dikeve û mêrik naxeyde dengê xwe nake û deyûzî û bênamûsiyê dike. Avanê wilo neheqe got perda bidine ber cama. Yani camê wa bila bê perde bin. Ev ya bênamûsî û deyûzî ye. Ne xema wî ye. Bi qiyafetê şevê derdkevine nava skakê. Yani wan qiyafetê got divê got mêrik tenê jina xwe bi wa cila bibîne. Mêrik jina xwe teblî wa cila derdixe derve, divê daweta, divê mêhvandariyê û ne xema wî ye. Ev ya deyûzî ye, ev ya bênamûsî ye. Rotbûn û tazîbûn sembola şeytan e. Allah Teala di Qur'ana pîroz de dibê bila şeytan we nexapênê her wekî got bavê wê Adem cilê wan ji ser wan kir. Naxwe şeytan got yekî ji rê derxe ewil cilê wî jê dike. Ev rotbûn û tazîbûn elemetê ji rê derketinê û pîsîtiyê ye.